ji destpêka damezrandina Partiya Yekîtî Niştimanî Kurdistan sala 1975 xwedî helwesteke netewî ye û Partiya Yekîtî Niştimanî Kurdistan ji wan partiyên xwedî cemawereke berfireh e ser asta her çar pelçeyên Kurdistanê. Bi rastî hevalê Yekîtî Niştimanî roleka wê gelek giring heye di alîkariya her çar parçeyê Kurdistanê de û lê ew alîkariya wê û ew rola wê di xuya nake veşartiye wek cindî mecihûl alîkariyê dike bê ey tedexulat di hundirûyê va parça de û di hundirûyê tevgera siyasî de lê alîkarî her heye alîkariya diplomasî û alîkariya di heme rewşa de alîkar e. û ji destpêka grîza Sûriyayê sala 2011 Yekîtî Niştimanî Kurdistan berdewam ma di piştgirtiya xwe de ji xebata Kurdên Rojava re. Ev piştgirtî diyar bû di dema êrişên komên Tindirew, Mîna Daişê û Cebhetun Nusra ser herêmên Rojava û bi taybet di şerê Kubanê de. Wilo jî wek partiyek dost û bira bi rastî di bala me tê nêrînên vê partiyê di vê meselak gava ev rewş li Sûriya peyda bû wek partiyek dîtinê xwe bi xelkê Sûriya re carekê ji bo mesela Kurdê Sûriya û nebû ciyekî got destwerdanê di nav tevgera siyasî Kurdî de bêtir dîtina wê dûî alî de bû ku Kurd çîrokarî be ew bixwe ser bixwe xebatekê bike lêl aliyê dinê jî rolek baş lîst di alîkariya mesela Kobanê ji Kobanê vir de di şerê dijî Daişê û bi ew karê bi îro tehalfa dewlî dibe li dijî irhabê Yekîtî Niştimanî Kurdistan bi yekîniyên parastina gel re bi şervana re karî bi rolekê bilîzê dûî aliyê hanê de bi rastî cê spasiyê ye. Partiya Yekîtî Niştimanî Kurdistan yekem hêza Kurdistanî bû got rêveberiya xwe ser Rojava nas kir û hemû derfetên diplomasî û ragihandinê xistin bin xizmeta vê rêveberiyê. Fêm jî rêveberiya vê partiyê û di şexsek Mam Celal de bi rastî selametiyê jê dixwazin di şexsê wî û di kesayeta wî de tüm fedakarî kiriye. Heta li ser hesabên partiya xwe yanî weke rengekî hizbîtî partî nefikiriye. Tüm bi hestekî netewî bi yer nirxandine û li ser wî esasî jî helwest dane. Her wiha ev helwestan netewî li ser rewşa Başûrê Kurdistanê yanî xwe dikişîne heta li ser rola perçê dinî Kurdistanê û bi taybet jî perçê Rojavayê Kurdistanê. Em dizanin ji destpêka krîza Sûrî de û aloziya got Sûrî de çêbû û heta roja îro rolekî pir îcabî û pir alîkar bi îrada milletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi avakirina rêveberiya xwe ser. Partiya Yekîtî Niştimanî Kurdistan ji wan partiyên Kurdistanî ne yên gon helwesta wan zelal e ser asa netewî û damezrênerê vê dibistanê Mam Celal e. Dara Berekat, Kursatî News, Qamişlo.